Desteya Çandeya Herêma Cizîrê û Komîteya Wêjeyê ya Rojavayê Kurdistanê bi serpereştiya Desteya Çandeya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo bîranîna zimanzan, rewşenbîr û şoreşgerê mezin Osman Sabrî, îsal siyemîn Mihricana Wêjeyê ya Osman Sabrî ji 11 heta 13 meha dehan 2019 li navenda çand û hunerê ya Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişloyê bi duruşmeya wêje bi ramanên we vejîn dibe li dar dixin. Li gel çalakiyên din ên wêjeyî wekî her sal wê pêşbirka berhemên wêjeyî yên ji Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî di çarçoveya Mihricanê de hebe. Şert û mercên tevlîbûna pêşbirkê ev in. Zimanên tevlîbûnê Kurdî, Erebî û Suryanî ne. Beşên pêşbirkê helbest, kurtçîrok û pexşan in. Beşdar dikarin tenê bi berhemekê tevlî pêşbirkê bibin. Di vê berhem heta niha li tu deverê nehatibe weşandin. Di vê berhem li ser bernameya Word a elektronik werin amadekirin. Di vê berhemên Kurdî bi puntoya 12 û berhemên Erebî û Suryanî jî bi puntoya 14 werin nivîsîn. Berhemên kurtçîrok û pexşanê di vê herî zêde 1000 gotin bin. Berhemên helbestan di vê ji 2 rûpelan zêdetir nebin. Kesên ku bixwazin tev li pêşbirka me bibin, di vê herî dereng heta 30 meha nehan 2019 berhemên xwe tevî wêneyekî xwe yê takekesî û kurtejiyana xwe bişînin vê navnîşana elektronik. apo.osmansabri@gmail.com Jimarên telefonê yên ji bo têkiliyan ev in: 432 538 0993 708 696 0938 608 577